Xema eşqê perihtim ez, Hebîba xemrevîn kanî. Seraser têk behitîm ez ji derdê ferq û hicranê. Furaqa dilbera rindê, behitîm her wekî findê. Misilmanek dirê min dî, xeber bit balî sultanê. Xeber bit bal şekirxabê, şepal û xob û zîba ye. Gomîrê belkî bîrnayê esîre kwê di zindanê. Esîrim lerze û tavê, mi taqet divê ne perwavê. Di hepsa wê qemin navê bikim ferîhad û efxanê. Min avêt ez bi firyad kim, zulma dilberê dad kim, sehêdê şubhê feryad kim, bidim ruhê ji kovanê. Ji kovana te şêrînê, dinalim şubhê goyînê. Dirêjim hêstirên xûnê, wekî tavê dibarînê. Wekî berqa buharê ez, ji dest çeşmên xumarî ez, dikim feryad û zarî ez, meger carek kî îhsanê. Tu pir îhsan û xwey rehmê, li derwêşan avê çeşmê, avê xeşmê. Çi bêtin ger binîv çeşmê, nezer kî tu li asîtanê. Dem baş temaşevanên hêja, bi xeleka 29 re perçê yekemîn Ji helbestên Melayê Cizîrî ya pirtûka El Eqd Cewherî ya Mela Ehmed Zivengî, Miftiyê Qamişlo, her çar xalkên pêşî dibêje çi? Xema eşqê perihtim ez, hebîba xemrevîn kanî. Seraser têkbehitîm ez ji derdê ferq û hicranê. Furaqa dilbera rindê, behitîm her wekî findê. Misilmanek dirê min dî, xeber bit balî sultanê. Xeber bit bal şekir xabê, şepal û xob û zîba ye. Gomîrê belkî bîrnayê, esîrek wê di zindanê. Esîrim lerze û tavê, mi taqet divê ne perwavê. Di hepsa wê qemin navê, bikim feryad û efxanê. Şîrovekirina gotina perihtim ji biriştim hatiye. Yanî hatîm biriştin. Xemrevîn ya xema dûr dibe, find mûmya ye, balî cem. Şekir xabê ya şekir dixwe. Şepal, erebî jê re dibên zarîf. Zîba ye, xob ew ya xweşik e. Lerze diricifim, dilerizim, diricifim. Perwavê guhdan e. Feryad û efxan ji xwe gazî û hewar e. Wateya van her çar malka dibêje, Ji derd û xemên evînê ez şewitîm. Ka ew yara xemrevîn go min azad ke ji dûrbûnê û ji êşê. Ez bûm wek mûmya dişewitim ji ber dûrbûna dilberê. Xwezî min bi rê de misilmanek dîtiba ku derdê min ji sultana dil re bêje. Xwezî ji ya dev û lêv şekir û nazik û xweşik bêje derdê min belkî nayêm bîra wê ez. Belkî nizane ez dîl im di zindana wê de. Dîl im û dilerizim û û di tayê demên de min karîn û taqet divê ne guhdan û naxwazim di evîna wê de bikim gazî û hewar bo ez wê mijûl û aciz nekim. Ji malka pênca ra heşta ra dawî. Min avêt ez bi firyad kim, li zulma dilberê dad kim, sehêdê şubhê feryad kim, bidim ruhê ji kovanê. Ji kovana te şêrînê, dinalim şubhê goyînê, dirêjim hêstirê xûnê, wekî tavê dibarînê. Wekî berqa buharê ez, ji dest çeşmên xumarî ez, dikim firyad û zarî ez, meger carek kî îhsanê. Tu pir îhsan û xwey rehmê, li derwêşan abê xeşmê. Çi bêtin ger binîv çeşmê, nezer kî tu li asîtanê. Şîrovekirina gotina, navêt naxwazim, dad kim, dad û edlê bixwazim. Dad, edalet e. Sehê ji gotina erebî ya sehîh hatî. Kovan, hisret e. Goyîn çi ye? Navê çivîkekî yan çûkekî ê çiyayî bi xwe, ew li çiya dijê, dijî û bi şevê gelekî dinale. Navî wî jê re dibên goyîn. Firyad hawar e, zarî bangkirin e, meger belkî, li ser belkî dibêje. Çeşm, çav e bi farisî, xumarî mest e. Xeşm, xeşm acizî ye. Asîtanê, asîtan çi ye? Ber derî. Wateya wan, Ez naxwazim bi gazî û bi hawar kim û dadê ji dilberê bixwazim. Tevî go dixwazim bikim wek Ferhad û giyanê xwe ji êşan bidim, ji derdê te şêrînê her dem dinalim wek çivîkê goyînê yê her şev digirî û çavê min wek tavê xwînê dibarînin. Wek birûska buharê ye, xurt dikin. Hawar û ban dikim belkî dilber dilovaniyê li min bike. Dilber tu pir dilovan e li ser belengazan. Dê wê çi bibe go tu bi nîv çavên xwe li ber derî binere li vî evîndarî yê go li hêviya te yê bi xwe ew li ser xwe dibêje. Ez ê cara dawîn helbestê bixwînim ji bo xwe şik bigihê we. Xema eşqê perihtim ez, Hebîba xemrevîn kanî, Seraser têk behitîm ez, Ji derdê ferq û hicranê, Furaqa dilbera rindê, Behitîm her wekî findê, Misilmanek di rê min dî, Xeber bit balî sultanê, Xeber bit bal şekir xabê, Şepal û xob û zîba ye. Gomîrê belkî bîr nayê, esîrek wê di zindanê, Esîrim lerze û tavê, min taqet divê ne perwavê, Di hepsa wê qemin navê bikim feryad û efxanê, Min avêt ez bi feryad kim, zulma dîlberê dad kim, Sehêdê şubhê feryad ferhad kim, bidim ruhê ji kovanê, Ji kovana te şêrînê, dinalim şubhê goyînê, Dirêjim hêstirên xûnê, wekî tavê dibarînê, Wekî berqê buharê ez, ji dest çeşmê, Ji dest çeşmên xumarî ez, dikim firyad û zarî ez, Meger carek kî îhsanê, tu pir îhsan û xwey rehmê, li derwêşan a bê xeşmê. Çi bêtin ger bi nîv çeşmê, nezer kî tu li li asîtanê. Bi hêvî min got helbest bi dilê we be ra xelekek din hûn bimînin di xweşiyê de.